Rêveberê Akademiya Civaka Demokratîk a Şehîd Herekol em vê êrîşa Tirk ser Rojavayê gelê me yê Kurd em şermezar dikin em lanetê lê tînin. Ev êrîşa Tirk ya ser gelê me ya derdikevê hemberî va gelê Kurd ev dîrokeke wê heye yanî ji berê de û heya niha dema Muaheda Lozanê di çarparçekirinê Kurdistanê Ji hingî ve êrîşî wa ser me hene dixwazin wa parçe bikin, wa tune bikin û dema êrîşî Efrînê kirî dixwaze tune bike destpêka wî ya Serêkaniyê ya Girê Spî hin bi hin dixwaze yanî îhtîlal îhtîlala wî çi bibe yanî her her vê xata sînor hemûyî bibe yanî gelê Kurd tune bike. Yanî nehatiye ji bo partîkekê, ji bo gelekî, ji bo eşîrekê, hatiye ji gelê Kurdistan giştî. Yanî tune bike. Ez dixwaze digo ez ê vir bibim, ez ê biçim Başûr jî êrîş bikim. Yanî niha merema wî, armanca wî ne vir tenê ya, ne Rojava ya. Ewa Rojava bistênê yê biçe Başûr, Başûr bistênê zaten hingî Tirkiyeyê êrîşî wê hene. Û dixwazî her çar parçeyê Kurdistanê bin destê xwe bike. Lê niha di vir de ev dewletê netewî em wa lanet dikin, şermezar dikin. Ewa dihêlin em her demî êrîşê wa berdewam bibe. Ewa dewê kesk dane wa ji bo êrîşê wa derbas bin. Ew zeîfbûna xwe dibînin hemberê Kurda de. Zeîfbûna xwe nedîtiba ewqasî êrîşê wa, ewqas dewlet, ewqas Dewletê mezin yanî tên êrîşî gelekî wiqasî bi rûmet, wiqasî bi eman, bi selam tiştekî yanî hemberî kesî nerabûne. Dixwazin mafekî wa hebê, dixwazin di welatê xwe de bi rûmet ew êrîşî kesî nakin. Bes her tim êrîş ser Kurda tên. Her tim yanî dixwazin wa bindest bixin, êrîşê wa Zor û zehmetiyê wa û de zeîfbûna ge dewleta Tirk ku de xuya kir dema êrîşî zaroka kir. Mezera Til Rifetê dema êrîşî zaroka kir ew qasî giring bû ew nuqta ew xala wî ya zeîfbûnê xuya kir. Dema êrîşî zarok ama zarok çi kirine yanî zarok tiştekî wa nîne yanî ne eskerî dimeşînin ne siyasî dimeşînin û qasî dixwaze gelê Kurd bitirsê Koçber bibe, nema pey mafê xwe bikeve, her demî dixwaze tirs dilê gelê Kurd de yanî biçêne. Em jî her demî em amade ne ew çi êrîş werin ser me de, ew çi ew çi bê bê bila bibe em ti carî dev axa xwe nebirnadin. Em bang dikin her her dewletê dixwazin aşîtiyê dixwazin yê her demiyê Mafê Kurda bidin we, em dixwazin ew hemberî vê êrîşê rabin, derkevin, va zaroka bibînin, va dayika bibînin, va bava bibînin. Her bavekî, her dayikek zarokê we yê yek şehîd, do şehîd, sê yê hin hin malbat giştî, malbat giştî nemaye, tune hatiye tunebûnê. Yanî yek gurekî, kê gurekî de bi xwîn sekinayî tune ye. Yanî heya ew dibêje kurdek bimînê ez pey de dimînim. Yanî ez wî tune bikim. Em jî em serê xwe bi hêza xwe bilind dikin, em zanin hêzeke me heye, berxwedanîkeke me heye, fikre me, felsefa serokatî, em pey wê felsefê û pey wê fikrê de ne. Her tim ew fikra û ew felsefe hebe tu carî ketina me tune ye û komploya ser serokatî wê hatî jî yanî tu cara me zeîf nake li no her dem ne dibêje no sînor ya zindan bi çar bi çar dîwara ye zindan yanî dema min ho tê fikra min ho tê girtin wekî dî tiştek namîne em me ne cesedî ye ew serokê me cesedî girtine lê fikra wî azad e. Fikra wî cem me ye, yanî em her demî felsefa wî dişopînin û em pey a yanî pey mafê xwe de ne û her tim yanî berxwedan jiyan e û em serkeftinê ji hêzê xwe re dixwazin, hêzê me yê çepelê şer de yê her demî û yê serê çiyê em serkeftinê ji her kesî re dixwazin û em dibêjin em hene û ti cayê ti nabin.